Rêveberiya Xweseriya Demokratîk û Heyva Sor a Kurd ji bo alîkariya penaberên Sûrî yên ku ji Lubnanê berê xwe didin herêmê dest bi komkirina alîkariyan kir. Di daxuyaniya ku ji aliyê her du aliyan ve hat dayîn, hat diyarkirin ku di çarçoveya pêşkêşkirina alîkariyan de îro li pêşiya avahiya Şaredariya Gel a Qamişloyê û bajarên din konên alîkariyê hatine vedan. Heyva Sor bang li tevahî sazî û gelên herêmê û tevahî rêxistinên mirovî kir ku xwedî li penaberan derkevin û alîkariyê pêşkêşî wan bikin. Konê alîkariyê dê heya bîstê cotmehê berdewam bike. Bi pêşengiya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk û Heyva Sor a Kurd, me îro konê alîkariyê ji bo koçberên ku ji Lubnanê tên, veda. Li tevahî kantonên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê konên komkirina alîkariyan hatine dayîn. Deriyên me ji bo penaberên me yên li Lubnanê vekiriye.